Radestê Radyoyê Dengê Gel de bin. Ji navenda nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş guhdar hêja îro dehê mijdarê 2023 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê bi nûçeyê nîvro li gel we ne destpêkê çend ser nûçe. Parêzerê Ocalan got biryara NY'yê ji bo Tirkiye krîtîk e. Ciwanê Îtalî got piştî xwendina pirtûkên Ocalan jiyana min guherî. Hêzên Şengalê salvegira rizgarkirina Şengalê bi konferansê pêşwazî dikin. Agahiyê dawî em ê ji Şengalê bigirin. HPG'ê li Zapê du dagirkerên din ceza kirin. Pisporê Ewlekariyê Ehmed Şerîf got divê Iraq bersiva bide êrîşên dewleta Tirk. Dubare roj baş were gudan hêja beriya em dest bi berfirêhiya van nûçeyan bikin. Hin nûçeyên vê dawiyê ketine ajansan em dixwazin bi we re parve bikin. Li Minbicê li navenda Meclîsa Ciwanan teqîn pêk hat. Li gorî agahiyên ajansa Hewarê dan îro danê sibehê li navenda Meclîsa Ciwanan ya Minbicê teqînek rû da. Di encama teqînê de gelek kes birîndar bûn, hejmara wan tam nehate zanîn. Ji ber êrîşê zirarên mezin gihane avahiyê hat tê gotin. Lê nehate zanîn bê teqîn ji ber mayînê çêbûye yan jî ji ber bombebaranê rû daye. Li aliyê din dewleta Tirk ji Amediyê topbaran kir. Artêşa dewleta Tirk a dagirker gundên Amediyê yên girêdayî Duhokê dan ber topan. Di êrîşê de topek li mala welatiyekê ya li gundê Berçî ket. Ji ber êrîşê ziyanên mezin gihan xanî lê tiştek bi welatiyan nehat nehat zanîn bê ka dewleta Tirk ji kîjan alî ve Amediyê daye ber topan ji milê bakur yan jî ji baregehên xwe yên başûr ve. Û malbata Rêber Abdullah Ocalan û wasiyê wî ji bo hevdîtinê careke din serlêdan kirin. Malbata Rêber Abdullah Ocalan û malbatên girtiyên din ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Ev 32 meh in ku tu agahî ji Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ên li Girtîgeha Girava Îmraliyê nayên wergirtin. Parêzer û malbat bênaber serlêdanên xwe yên ji bo hevdîtinê berdewam dikin. Îro carek din birayê Rêber Abdullah Ocalan Mehmet Ocalan û Wasî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Birayê Ömer Hayrî Konar, Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Weysî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Mafê hevdîtinê yê Abdullah Ocalan ê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin di navbera salên 2021 2023 de her yek jê ji bo sê mehan herî kêm deh cezayên dîsîplînê li Abdullah Ocalan û girtiyên din hatin birîn û mafê wan ê hevdîtinê tê astengkirin. Parêzerê Rêber Ocalan Yureklî li ser biryara NY'ê axivî got, Biryara Netewên Yekbûyî ya têkildarî Abdullah Ocalan ji bo demokrasiya Tirkiyeyê pir krîtîk e. Parêzerên Abdullah Ocalan ji bo rakirina tecrîda li Îmraliyê ji bilî qada neteweyî li hiqûq û saziyên navneteweyî jî serlêdanên xwe didomînin. Yek ji van serlêdanan jî 29 Tirmeha 2022 diyan ji bo Komîteya Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî hat kirin. Hem ji bo Abdullah Ocalan hem jî ji bo Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş parêzeran car ewil serî li vê yekîneyê dabû. Parêzeran di serlêdanê de xwestin ku rewşa enkomûnîkado, qutkirina pêwendiya bi cîhana derve re bi dawî bibe û ji bo mafê serdanan biryara tevdîrê were dayîn. Komîteyê ev daxwaz qebûl kir, biryar da ku serlêder parêzerekî diyar bike û bêyî ku astengiyek were derxistin pêwendiyê deynin û ev daxwaz di şeş Îlona 2022 diyan de ji Tirkiyeyê re ragihand lê tevî ku di ser vê biryarê re demeke dirêj jî derbas bûye, Tirkiyeyê heta niha jî tu gav neavêtiye. Ji parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê Cengîz Yureklî têkildarî girîngiya serlêdana ji bo. Komîteya Mafê Mirovan a NY'yê axivî. Da zanîn ku piştî hemû îtiraz û serlêdanên wan ên sûcên li dijî rewşa agahînegirtina mutleq, komînîkado, ya ji muwekîlên wan Abdullah Ocalan û girtiyên din, wan herî dawî serî li AYM'ê daye û got ji ber ku AYM'ê ev serlêdan red kir, wan di 22 yê Tîrmeha 2022 an de bi daxwaza tevdîrê serî li Komîteya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî dabû. Yureklî got, Neyê ev daxwaza me qebûl kir, komîteyê şeşê Îlonê daxwazên me ji hikûmeta Tirkiyeyê re şandin, xwest ku Birêz Ocalan û girtiyên din kîjan parêzerî bixwazin bikarin pê re hevdîtinê bikin. Di vê mijarê de di vê mijarê de ji aliyê Tirkiyeyê ve tu pêşketin çênebû. Lewma komîteyê 19 Çileya 2023 de ev biryara xwe dîsa ji hikûmetê re şand. Yureklî daxuyand ku biryar di rewşên îstîsnayî de tê dayîn lewma gelek girîng e û wiha dirêjahî da axaftina xwe. Ev biryara komîteyê ne biryara dawî û teqez e. Piştî ku nivîsên bi komîteyê re û hevdîtin bi dawî bûn, dê di nava pêvajoyê de biryara teqez were dayîn. Ev biryara nîhayî ji biryara tevdîrê cudatir e lê biryara tevdîrê di her rewşê de wisa bi hêsanî nayê dayîn. Biryareke pirî îstîsnayî ye û di rewşên xetere de tê dayîn. Girîngiya wê ya herî mezin ew e ku Li dijî hikûmetên ku mafên mirovan ên heyî, qanûnan û peymanan îstîsmar dikin, raya giştî têxin nava liv û tevgerê. Ev biryar ne bi qasî biryara Dadgehê Mirovan Mafê Mirovan ya Ewropayê bi bandor e, lê xwedî heman hêza teşhîr û tespîtê ye. Cengîz Yureklî got, Biryara tevdîrê ya Komîteya Mafê Mirovan a NY'yê ji bo Tirkiyê tiştekî cara ewil e. Ew biryar ji bo hiqûqa Tirkiyê biryareke krîtîk e. Divê her kes di vê çarçoveyê de nêz bibe. Heke bi vê biryarê neyê kirin û tecrîd bidome, dê ji bo pergala înfazê ya tevahiya Tirkiyeyê talûke û xetereyan bi xwe re bîne. Lewma divê hemû kes ji bo girtina Girtîgeha Îmraliyê û tunekirina pergala tecrîda li vir dengê xwe bilind bikin. Ev mijar ne tenê ji bo Birêz Ocalan û girtiyên li wir, Ji bo hemû kesekî pêdiviyek e. Ez bi Rêber Apo re jiyana min guherî. Xwendekarê hiqûqê yê Îtalî Francesco Fabozzi diyar kir ku piştî xwendina pirtûkên Rêber Ocalan û naskirina felsefeya wî jiyana wî bi giştî hatiye guhertin. Fabozî diyar kir ku ew wekî her jina li cîhanê eleqeyeke mezin nîşanî fikr û felsefeya Rêber Apo dide û got ez jî li gel jinên cîhanê tev li pêngava kûrewî ya dehê cotmehê ya ji bo Abdullah Ocalan bûm. Ev gaveke dîrokî bû û divê were dewamkirin. Francesca Fabozî got ez ji Partiya Keskên Îtalya me û 21 salî me par ez ji bo Kongreya Partiya Çep a Kes çûm Tirkiyê. Li Rihayê ez girtim û bi înternasyonalîstên cîhanê re dersînor kirim. Bi saya Tevgera Azadiya Kurd ez tiştên ku li cîhanê dibin jî dişopînim. Êdî Rêber Apo û Tevgera Azadiya Kurdistanê neynika min a nêrîna li cîhanê ye. Em di nava xwe de jî Tevgera Azadiya Kurd bi taybetî pirtûkên Rêber Apo nîqaş dikin. Di her nîqaşê de em bêhtir nêzîkî Rêber Apo dibin û dibînin ku paradîgmaya Rêber Apo yekane riya çareseriya pirsgirêkên li cîhanê Bi taybetî çareseriya pirsgirêkên jinên cîhanê. Divê her kes ji bo azadiya Rêber Ocalan tev li pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî bibe. Marî Schmidt jî hem welatiya Elmanya ye û li bajarê Hamburg dijî dibêje Rêber Abdullah Ocalan ji bo ciwanan yekane riya çareseriyê ye. Marî Schmidt diyar kir ku ew li zanîngehê siyaseta siyasî dixwîne û got ez par di meha Sibatê de li Swîsre tev li meşa Ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan bûm. Di gotar û pirtûkên Ocalan de min dît ku fikir û felsefeya Rêber Apo ji bo ciwanan perspektîfên nû dide û yekane riya çareseriyan e. Ji bo vê jî divê ciwanên cîhanê ji bo azadiya Rêber Apo têkoşînê bikin. Emma jî ji Kenyayê ye û dibêje min beriya sê salan Tevgera Azadiya Kurd nas kir niha li zanîngeha Zanista siyasî dixwînim û li Skoçya dijîm. Min pirtûkên Rêber Ocalan û pirtûkên li ser Tevgera Azadiya Kurd xwendin. Li welatê min jî jin û civak di bin çewisandinê de ne. Li Ewropa jî ev bi rengekî din tê kirin. Rêber Ocalan riya azadiya hem nîşanî ciwanan dide hem jî nîşanî jinan dide hem jî nîşanî civakan dide. Paradîgmaya Rêber Ocalan çavên hêzên serdest ên global tirsandiye ji ber vê ew dîl girtin û 25 sal in di bin tecrîdê de digirin. Ev şermeke mezin a cîhanê ye. HPG'ê got li Zapê du dagirker hatine cezakirin, du çeper û du kon jî hatine îmhakirin. Navenda Ragihandin û Parastina HPG'ê derbarê çalakiyên gerîla û êrîşên dewleta Tirk a dagirker sûcên wê yên şer de daxuyanî da. HPG'ê got di çalakiyên gerîlayên HPG û Yeja Starê de du leşkerên Tirk ên dagirker hatine cezakirin, du çeper, du kon hatin îmhakirin, derb li neh çeperan hat xistin. Daxuyaniya HPG'ê wiha ye. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl heştê mijdarê li qada berxwedana Girê Cûdî bi çekên giran û nîvotomatîk dest li dagirkeran hat werdan, derb li du çeperan hat xistin. Heştê mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran li dagirkeran hat xistin, çeperek û konek hatin îmhakirin. Hêzên Yêja Starê jî bi çekên nîvotomatîk li hedefên dagirkeran xistin. Heman rojê bi çekên giran û nîvotomatîk li çeper û konên dagirkeran hat xistin, konek hat îmhakirin, Derb li du çeperan hat xistin. Bi çekên nîvotomatîk jî li çepereke çeka A4 a dagirkeran hat xistin. Ev çalakî jî ji aliyê hêzên Yêja Sarê ve hat kirin. Nehê Mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran û nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin, du dagirker hatin cezakirin. Çeperek jî hate îmhakirin û derb li sê çeperan hat xistin. Dehê Mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên nîvotomatîk dest li dagirkeran hat werdan û derb li çeperekê hat xistin. Li herêma Metînayê jî nehê Mijdarê li qada berxwedanê ya Girê Ortê bi çekên giran dest li dagirkeran hate werdan. HPG'ê êrîşên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî û gazên kîmyewî jî re wiha rêz kirin. Heftê Mijdarê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî şeş caran bi teqemeniyan û gazên kîmyewî Pênc caran jî bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. Nehê Mijdarê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Ortê 22 caran bi teqemeniyên qedexekirî û gazên kîmyewî hatin bombekirin. Êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker yên din jî rojên heşt û nehê Mijdarê qadên Xêrê, û sêdarê yên herêma Garê pênc caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Dîsa rojên heşt û nehê mijdarê herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Xakurkê û Barzan bi helîkopteran hatin bombekirin. Herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombekirin. Parêzer li dijî darbeya dagirkeriyê meşa serweriya hiqûqê pêk anîn. Dadgeha Destûra Bingehîn têkildarî parlamenterê Tîpê Can Atalay de biryara binpêkirinê da. Daîreya Sêyemîn a Dadgeha Bilind jî ji ber vê biryarê giliyê endamên Dadgeha Destûra Bingehîn kir. Nerazîbûna li hemberî vê helwesta Dadgeha Bilind dewam dike. Biryara Dadgeha Bilind a ku Serokkomarê Tirk Recep Tayyîp Erdogan bi awayekî vekirî piştgirî dayê, wekî darbeya dadgeriyê hate pênasekirin. Di çarçova meşa serweriya hiqûqê ya ji aliyê TBB ve hate destpêkirin, parêzer ber bi Dadgeha Bilind ve meşiyan li Enqerê. Baroya Enqerê bi riya medyaya civakî bang li endamên xwe kir, got, Em li dijî hewldana Dadgeha Bilind a ji bo tasfiyekirina destûra bingehîn a Komara Tirkî heta Dadgeha Bilind bimeşin. Parêzer li ber avahiya edliyeyê hatin cem hev û bi dirûşmên Ji darbeya rê na û Maf, hiqûq, edalet ber bi Dadgeha Bilind ve meşiyan. Lê belê parêzer li kolana Necatî Bey ji aliyê polîsan ve hatin rawestandin. Tevî ku bi daxwaza meşa temsîlî parêzeran bêyî ku guh bidin polîsan meşa xwe berdewam kirin jî Piştre çûn ser riya Eskîşehîrê û şerîdeke rê ji aliyê polîsan ve li trafîkê hat girtin. Parêzeran meşa xwe dewam kir û gihîştin ber Yekîneya Baroyên Tirkiyê. Û Mazlûm Dora greva xwe ya birçîbûnê bi dawî kir. Piştî banga KCDK'ê Mazlûm Dora piştî 50 roj jî dawî li çalakiya xwe ya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdor vegeranî. Mazlûm Dora li Almanya bajarê Stuttgartê li girtîgeha Stammheim tê girtin û li dijî binpêkirinên mafan di bîstê Îlonê de dest bi greva birçîbûnê kir. Mazlûm Dora di roja pêncî ya greva birçîbûna ya bêdem û bêdorveger de bi riya kesên çûne serdana wî agahî da got, Min banga KCDK'ê li ber çavan girt û dawî li çalakiya xwe tînim. KCDK destnîşan kir ku greva birçîbûnê a min gihaye encamê. Dîsa jî ez bang li gelê me yê li Ewropa dikim ku li girtiyên Kurd xwedî derkevin. Ez spasî her kesên destek dane min dikim. Wekî berê ez ê jî ji bo zimanê Kurdî, kultur û hunera Kurdî têkoşîna xwe bidomînim. Min dawî li greva birçîbûnê anî lê ez ê ji bo daxwazên xwe têkoşîna xwe berdewam bikim. Di salvegera rizgarkirina Şengalê de ji DAIŞ'ê de TAJÊ komxebata jin û parastin li dar xist. Bi boneya salvegera rizgarkirina Şengalê ji çeteyên DAIŞ'ê Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ bi hemahengiya Yekîneyên Jinên Şengalê YJŞ'ê li ser mijara jin û parastin komxebat pêk anî. Sisiyê Tebaxa 2014 Şengal ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hate dagirkirin, bi hezaran Êzidî di komkujiyê re derbas bûn. Bi hezaran jin û zarok ji ber bêparastin bûn dîl ketin destê DAIŞ'ê. Hîn jî aqûbeta bi hezaran jin û zarokên Êzidî nayê zanîn. Gerîlayên HPG û Yêja Star li gel ciwanên xwebexş ên Êzidî û hevkariya YPG, YPJ, 13 Mijdara 2015 Şengal ji çeteyên DAIŞ'ê paqij kir. Ji 2022 biborin ji 2015 ve xebatên ji nû ve avakirin, xwe rêxistinkirinê yên civaka Êzidî bi taybet jî yên jinên Êzidî dewam dike. Niha jinên Êzidî hem xwedî hêza parastina xwe ser in hem rêxistinbûna xwe bi navê TAJÊ hene. Komxebata hemwextî ya TAJÊ û YJŞ'ê bi mijara jin û parastin li Meclîsa Gel a Şengalê bi beşere 150 kesî bi dirûşma Bi jin jiyan azadî me li ber xwe da Şengal rizgar kir bi têkoşîna xwe diparêzin. Pêk tê em anha agahiyên berfirehtir û li ser vê komxebatê ji heval rojnamevan Nefel Çiya bigirin. Heval Nefel roj baştir e. Dem baş e te. Dem baş heval Nefel gelek spas dikim û dema xwe veqetand. Em dixwazin ji te guhdarî bikin bi rastî naveroka vê komxebatê, konferansê çawa dimeşe, bi çi armancê dest pê kir? Kerem bike. Belê ji xwe komxebata jin û parastin di saetên danê sibê de li Meclîsa Şengalê li navenda Şengalê hate destpêkirin. Kom xebat jî bi dirûşma Bi jin jiyan azadî me li ber xwe da Şengal rizgar kir. Rastî jî di rojên dîrokî de li Şengalê rojên dîrokî tê nivîsandin bi boneya salvegera rizgarbûna Şengalê konferansek wisa li Şenga komxebatek wisa li Şengalê de derxistin bi giştî giringiyekê xwe û her wiha muhûmiyekê xwe gelek mezin heye. Cara yekemîn e ku li Şengalê de komxebatet komxebatek bi navê Jin û parastin li vê derê tê lidarxistin. Rastî jî mirov dikare bêje Şengal bi civaka Êzdî her wiha bi şervanên YBŞ û YJŞ û bi gerîlayên azadiya Kurdistanê Şengal hate rizgarkirin. Îro jî ev komxebat li ser jin û parastin jinên Êzdî çawa xwe li Şengalê de biparêzin her wiha Piştî rizgarbûna Şengalê jinên Êzidî heya vê derê piştî heşt salan parastineke çawa li Şengalê de ava kirine, bi giştî mirov dikare bêje komxebat li ser vê esasiyê hate lidarxistin. Ji xwe em bêjin li Şengalê de bi giştî bi her awayî jin di her alî de xwe diparêze lê Bi vê komxebatê re jina Êzidî êdî hêdî xwe çawa biparêze li ser vê Berê gudanê cem hew bidin xwe careke din bigihîjinin Şengalê telefon qut bû. Ez hinek din behsa konferansê bikim. Berê gudanê ca di heştemîn salvegera rizgarkirina Şengalê ji çeteyên DAIŞ'ê de ku roja 13 Mijdara 2015 pêk hatibû, îro li Şengalê ji aliyê ji aliyê TAJê û YJŞ'ê ve her du jî hêzên jinan in bi navê Parastina Jin û Parastin komxebatek lê tê lidarxistin berdewam dike. Em berê telefona me çareser bû. Heval Nefel bibore telefon qut bû kerem bike berdewam bike. Belê. Belê me ji xwe got konferans hîna di van ev komxebat hîn jî di van kêliya de berdewam dike. Ji xwe gelek mêvan jî beşdar bûne. Ji aliyê li Şengalê ji aliyê Ereban ve jinên Ereb jî beşdar bûne. Her wiha YBŞ'ê jî cihê xwe di vê komxebatê de digire. Mirov dibîne ku li Şengalê de bi taybetî jin gerek çawa xwe biparêze, bi taybetî jina Êzdî divê xwe çawa biparêze li Şengalê de. Her wiha piştî fermanê ewqas tehdayê li jinên Êzdî hate kirin, bi vê komxebatê ku wekî ronahiyekê, wekî pêşerojekê ku pêşiya xwe bibînin, her wiha di kar û xebatên xweparastinê de hîn zêde pêş ve biçin. Komxebat niha hîn jî di van kêliya de tê lidarxistin. Dirûşme jî me dirûşme jî beriya vê jî got, dirûşme jî ji xwe bi Jin Jiyan Azadî me li ber xwe da Şengal rizgar kir. Ev jî dibe bersivek ku yên ku bêjin li Şengalê de kê ber xwe da her wiha kê Şengal ter Kê civaka Êzdî terk da û Şengal vala kir, ev jî dibe bersivek ji we re, bi taybetî ji fermanê heya niha jina Êzdî li her pêş e, li her ber xwe de her ku diçe ji di aliyê parastinê de, di aliyê kar û xebatên cuda de jina Êzidî pêş ve diçe. Mirov dikare bêje ev komxebat pêngaveke girîng e di vê demê de hate lidarxistin. Ji xwe ber bi salvegera rizgarbûna Şengalê ve jî diçin bi dirûşma ku me Şengal me ber xwe da me Şengal rizgar kir. Ev jî naverokeke girîng e ku gelek nîqaş li ser hatin kirin. Ji xwe di van kêliya de ji aliyê YJŞ'ê û her wiha ji aliyê TAJ'ê ve jî semîner tên dayîn ji xwe li ser jin û parastin. Mirov dikare ji Şengalê di komxebata li Şengalê di vaka kêliyê de tê lidarxistin van mijaran bi we re parve bike. Baş e gelek spas dikim heval Nefel Çiya em ê dîsa Em ê hewl bidin xwe bigihîjin we ji bo dawiya vê komxebatê wekî encam çi derkeve pêş. Her wiha wekî metirsiyên hê jî li ser Şengalê me dixwest wê jî bi we re gelo di axaftina de derket pêş hate rawestîn li ser vê mijarê ya jî hê jî zû ye. Biborînin dengê we gelek kêm tê ez tam nabihîsim. Belê Şengal di salvegera heştan de rizgarkirina Salvegera rizgarkirina heştan de ye lê hê jî metirsiyên li ser Şengalê berdewam dikin êrîş her rojan e. Di vî warê de nirxandin, axaftin hatin kirin yan jî ev hêzû ye ji bo vêna dawiya. Belê ji xwe di vî aliyê de jî gelek di destpêka komxebatê de ku dema dest pê kir li ser vê mijarê jî gelek nîqaş hatin kirin. Her wisa di vê de hate gotin ku Yên ku Şengal rizgar kirin, yê ku hişt ku em werin heya vê astê jî ku em bikaribin komxebatek wisa li dar bixin jî bi saya yên ku gerîlayên HPG û YJA Starê ku bi 12 siwariyan hatin Şengalê bi alîkariya hêza hêza Êzidxanê ku Şengal rizgar kirin her wisa Ev konferans, ev komxebat jî di nirxandina de hate diyar kir, silavên xwe ji gerîlayên HPG û YJA Starê jî şandin. Mirov dikare vê de bêje ku di nirxandina de ev jî hate gotin, bila tu kes nebêje ku Yên ku dibêjin me Şengal rizgar kir, me 12,000 pêşmerge li Şengalê de şehîd da, lê belê delîlê wê nîne ku di Şengalê de 12,000 pêşmerge li Şengalê şehîd dane. Ev jî bêguman derket holê ku li Şengalê kê ji aliyê kê ve hate rizgarkirin, ji aliyê kê ve civaka Êzidî hate parastin, Ji aliyê kê ve jina Êzidî ku hetiya heya vê astê hat ku komxebatek bi vê awayî li dar bixe jî bêguman nîqaşên gelek berfireh jî di vê komxebatê de hatin meşandin hîn jî berdewam dike. Bi taybetî weke jin ku hêza xwe ji fikir û ramanên Rêber Apo dikirin ku îro Bi saya fikir û ramanên Rêber Apo jina Êzdî xwe rêxistin kiriye. Di hemû beşên xebatê de jina Êzdî kar û xebat dide meşandin. Her wiha bi komxebat û konferans û semînerên wiha re jî hîn zêdetir xwe Şengalê de rêxistin dike. Her wiha em dikarin bêjin jina Êzdî êdî fikrên fikir û felsefa Rêber Apo de Êdî wekî ronahiyekê ji xwe re dibînin, wekî çirûskekê ku piştî ferman rabû, her wiha piştî ku gerîlayên HPG'ê ji çiyayên azad berê xwe dan ji çiyayên Şengala pîroz, piştî wê wekî ronahiyekê jina Êzidî ber bi pêşerojê ve dimeşe û di vî alî de jî ber bi rêxistinbûnekê berfireh ve dimeşe. Jina Êzidî her tim vê jî dinirxîne û bêguman di Komxebatê de jî wiha hate diyarkirin ku em bi saya fikrê Rêber Apo, bi saya felsefa Rêber Apo hatine vê astê, ji şir û şûnda jî ji bo azadiya Rêber Apo çi ji destê we tê wê ber bikin. Her wiha ji bo azadiya Rêber Apo. Wê di Şengalê de heya ku bikaribin ji hêza xwe zêdetir ji bo azadiya Rêber Apo wê kar û xebat bidin meşandin. Baş e, gelek spas dikim heval Nefel Çiya îro bi dawî dibe ne wisa ji bo rojekê ye komxebat. Belê ji xwe komxebat danê siharê dest pê kir ber bi êvarê ve jî saetên êvarê ve jî bi dawî bibe. Baş e, gelek spas dikim xebat xweş heval Nefel Çiya ji Şengalê rojnamevan. Gelek spas. Dem baş. Dem baş. Berê ku danîjam nûçeyê xwe didomînin li girtîgeha Tîpa T ya Kürkçülerê girtî nayên dermankirin. Li girtîgeha hejmar yek ya Tîpa T ya Kürkçülera Edenê girtî rastî muameleyên xerab tên û gef li wan tê xwarin. Girtî Mehmet Emîn Ado ku bi riya telefonê bi malbata xwe re axivî binpêkirinên mafan ên li girtîgehê ragihandin. Axîn Ado ku birayê xwe re axivî diyar kir ku birayê wî ragihandiye ku girtiyên nexweş sewkî revîr û nexweşxaneyê nayên kirin û mafê wan ê xwegihandina tenduristiyê tê binpêkirin. Xwarina ku li girtîgehê tê dayîn ji bo pêdiviya vîtamînê têr nake. Girtî rastî zextên gardiyanan tên û gava îtiraz dikin jî bi cezayê hucreyê gef li wan tê xwarin. Axîn Ado bang li hemû rêxistinên civaka sivîl û gel kir ku li dora girtiyan bibin xelek û got bila tu kes Li ber vê zilmê bêdeng nemîne, divê bêtir bibe rojev. Malbat ji ber pêkanînên mafê mirovan serî li Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, OHD, dan. Ji Nur Surer ji bo Dayikên Şemiyê Nur Surer got ku ez ê her tim li gel wan bim. Dayikên Şemiyê 28 sal berê ji bo zarokên xwe li qada Galatasaraya Cadeya Îstîklalê ya Stenbolê kom bûn. Dayikên Şemiyê ji dayikên Arjantînî feyz girtin ji ber ku dayikên Plaza de Mayo di sala 1977 an de ji bo dîtina zarokên xwe yên ji hêla Cuntaya Leşkerî ya Arjantînê ve hatin windakirin dest bi çalakiyê kiribûn. Çalakiya ewilî 27 Gulana 1995 an saet 12 pêk hat. Kurê Emîne Ocak, Hasan Ocak di 21 Adara 1995 an de hate binçavkirin. Piştî 58 rojan li goristana bêkesan bi îşkenceya qetilkirî hate dîtin. Ji hêla rojnamevan Nadîre Mater ve bi navê Dest nede hevalên min kampanyayek hatibû destpêkirin. Ev kom piştî dîtina cenazeyê Hasan Ocak Pêşniyara her roja şemiyê em li qada Galatasarayê di heman saetê de çalakiya rûniştinê ya bêdeng pêk bînin kirin. Biryar dan ku di çalakiyê de pankartên rêxistinan bila nebin, bila dirûşm neyên berzkirin, her hefte bila çîroka windahiyekî bê xwendin. Piştî demekê ji komê re gotin Dayikên Şemiyê. Ev sîh hefte ne bi hinceta ku qad qedexeye kesên tev li çalakiya Dayikên Şemiyê dibin têne binçavkirin. Tevî hemû zextan Dayikên Şemiyê 28 sal in bênavber têkoşîna xwe didomînin, her rojên şemiyê daxwazên xwe tînin ziman. Lîstikvan Nur Surer Lîstikvana fîlm û teatroyê Nur Surer ku her tim piştgirî da Dayikên Şemiyê yek ji mirovên ewil ên li qadê cihê xwe girtiye. Nur Surer di 27 Hezîrana 2022 yan de xelata rûmetê ya seranserê jiyanê ya di 22yemîn Mîrîcana Fîlman ya Tirk ya Frankfurtê ya navnetewî de girt diyarî Dayikên Şemiyê kir. Nur Surer şeşê Tebaxa 2022 yan de li Îhada Stenbolê got Dilê min her tim li gel dayikan bû, hêvîdar im em ê vegerin qada Galatasarayê. Nur Surer piştî gotinên xwe xelata xwe da hevjîna Fehmî Tosun, Hanim Tosun û di bin çavan de ku di bin çavan de hatiye windakirin. Nur Surer ji Jinnewsê re axivî astengiya li ber çalakiya Dayikên Şemiyê şermezar kir û hêviya xwe ya serkeftina armanca çalakiya wan anî ziman. Got, Ew dê û bavên min in jî, zarokên wan xwişk û birayê min in jî. Ez ê her tim li gel wan bim. Ji bo ku kolandina li Newala Qesaba bê destpêkirin bang li şahidên wê demê hat kirin. Newala Qesaba li Sêrtê ye ji sala 1915 û vir ve wekî cihên gorên komî tê zanîn. Li gel cenazeyên Ermeniyan ku di sala 1915 de hatine kuştin û kesên hatin revandin, Kuştin. Gerîlayên pkk Mahsûm Korkmaz Egîd jî di nav de gelek cenazeyên şehîdan li Newala Qesaba hatine veşartin. Tê gotin ku cenazeyê 300 welatiyên Kurd li vê derê hatine veşartin. Emîn Sarik piştî darbeya leşkerî di sala 1980 de tev li nava refên gerîla bû. û di sala 1985 an de di şerê navbera gerîla û leşkerên Tirk de li gel sê hevalên xwe şehîd ket. Tevî hemû hewldanan cenazeyê Sarik nedan malbata wî û cenazeyê wî li ber çavên dayika wî Merese Sarik veşartin. Dayika Merese Sarik ji bo girtina cenazeyê kurê xwe salên dirêj têkoşîn kir. Temenê wê têr nekir û jiyana xwe ji dest da. Birayê Emîn Sarik Huseyîn jî bertek nîşanî çêkirina avahiyên li Newala Qesaba da û gilî kir, lê hewldanên wî encam nedan. Sarik destnîşan kir ku li qada gorên komî her roja ku diçe avahiyên nû tên çêkirin. Got gelê Sêrtê hemû dizane ku li wir hovîtiyeke mezin çêbûye. Çawa wijdanê wan qebûl dike ku li ser destî hersiyên mirovan avjeniyê bikin û şahiyan bikin? Gelo vê hovîtiyê bi kîjan ehlaq û wijdanî dikin? Sarik bang li malbatên ku cenazeyê wan di gorên komî de li Newala Qesaba hatine veşartin kir û got werin em şandeyekê çêbikin û dest bi hewldanên hiqûqî bikin. Werin em vê hovîtiyê bidin rawestandin. Cenazeyên me bi traktoran birin Newala Qesaba û bi komî veşartin. Ez bang li şahidên wê demê, xebatkarên şaredariyê yên wê demê dikim, bila xwe bigihînin me. Dewletê sûc kiriye û divê hesab jê were pirsîn. Ehmed Şerîf got divê Iraq bersiv bide êrîşên dewleta Tirk. Pisporê ewlekariyê Ehmed Şerîf derbarê êrîşên dewleta Tirk yên li dijî xaka Iraqê de axivî û nirxandin kir got Tirkiye ji bo êrîşên xwe berfireh bike gelek hincetên ne rast çêdike. Di rastiyê de Tirkiye dixwaze herêmên Kurdan kontrol bike. Pêwendiyên Kurdên Başûr bi Rojava re qut bike, sedemên ji bo êrîşan nîşan didin ne rast in. Li ser hincetên dewleta Tirk jî Ehmed Şerîf wiha got. Dewleta Tirk ji bo êrîşan pkk bike hincet, ev ne rast in. Êrîş ji cihên pkk gelekî dûr in. Dewleta Tirk ji bo bikeve nav xaka Iraqê pkk wekî hincet nîşan dide. Du armancê Tirkiyê hene, yek pêwendiyên her du beşan qut bike ya din jî desthilata xwe li herêmê berfireh bike. Pisporê Ewlekariyê Ehmed Şerîf da zanîn lazim e Iraq bersivê bide êrîşên dewleta Tirk û wiha got, Bi taybet divê Iraq rê li êrîşên dewleta Tirk ên bi balafiran bigire. Iraq her wiha dikare di warê dîplomasî û aborî de pêşî li Tirkiyeyê bigire. Iraq lazim e hawirdekirina kelûpelên Tirkiyê bide rawestandin. Li dijî balafirên Tirkiyê lazim e bikeve nava liv û tevgerê. Bi riya sîstema parastinê rê li balafirên Tirkiyê bigire ji ber ku Tirkiye gef e, Iraq jî xwedî mafê parastinê ye. Misirê ewlekariya Xezayê ya piştî şer red kir. Serokê Îstixbarata Amerîka Siya William Bruns roja Sêşemê bi Serokê Dewleta Misirê Ebdulfetah Es-Sîsî û Serokê Îstixbarata Misirê Ebas Kamil re li Kahîrê hevdîtin kir. Serokê Siyayê William Bruns di civînê de got, Em dixwazin heta pêkanîna Otorîteya Filîstînê, PA, Misir ewlekariya li Xezayê bigire ser milên xwe. Rojnameya Wall Street Journal rayedarekî payebilind ê Misirê nîşan da û got Serokê Dewleta Misirê Ebdulfetah El Sîsî diyar kir ku ew nikarin di tunekirina Hamasê re rolê bilîzin û pêşniyara dîrektorê CIAyê red kir. Nûçegihanê Sky News Erebî jî çavkaniyên payebilind ên Misirê nîşan dan got El Sîsî hebûna Îsraîl li Xezayê red kir, Misir, NATO jî di nav de Hêzeke din a biyanî jî li herêmê naxwazin. Çareserî ew e ku Amerîka pêşengiya pêkanîna du dewletan bike, ji bilî vê tu çareseriyên din nînin. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî roja Sêşemê ragihand ku ew ê heta demeke nediyar ewlekarî û aramiya Xezayê pêk bînin. Van gotinên Netanyahu rê li ber gumanên ku ew ê Xezayê dagir bikin vekir. Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken û Welatên Ewropa bang li Îsraîlê kirin ku Xezayê dagir neke. Washingtonê jî destnîşan kir ku ew naxwazin êdî Hamas Xezayê kontrol bike û birêve bibe. Û çend nûçeyên ji rojnameyên erebî, rojnameyên erebî de tiştê derket pêş tê gotin dewleta Tirk hewl dide xwe li başûrê Iraqê bi cih bike. Rojnameyên erebî di hejmarên xwe yên îro de bal kişandin ser çavberî çavnebariyên dewleta Tirk li hember Iraqê, helwesta Amerîkayê li hember Îranê û piştevaniya wê ji bo Hemasê û mijara hukmê. Xezayê piştî bidawîbûna Hemasê. Rojnameya El Ereb cih da tevger û çavdêriyên dewleta Tirk li hember Iraqê, îşaret bi lawaziya berxwedaniya Iraqê ya li hember serweriya derve bi taybet ya welatên cîran, Îran û Tirkiyê hat kirin û hat diyarkirin ku dewleta Tirk jî hewl dide wekî Îraniyan serweriya xwe li Iraqê çêke. Li gorî rojnameyê ji tevgerên balyozê Tirkiyê û karsazên Tirk ên li parêzgehên başûrê Iraqê diyar dibe ku Dewleta Tirk hêvî dike ku li cihên çavkaniyên sereke yên petrola Iraqê bi cih bibe. Rojnameya Şerq El Ewset jî di nûçeyeke xwe de bal kişand ser bandora şerê Xezayê ya li siyaseta rêveberiya Serokê Amerîkayê Joe Biden û welatê wî li hemberî rola Îranê ya li herêmê. Di nûçeya rojnameyê de tê diyarkirin ku rêveberiya Biden niha dixwaze têkiliyên Tehranê bi şerê Îsraîl-Filîstînê re qut bike da ku li şûna guhertina rejîmê yan Destpêkirina şerekî bi Îranê re têkiliyên xwe pê re biguherîne û di pêşerojê de bi kar bîne. Tora El Hurra jî di raporeke xwe de destnîşan dike ku rola ewlehiyê ya Îsraîlê li Xezayê piştî bidawîkirina Hemasê dê ji aliyê Filîstîn û beşeke mezin a civaka navnetewî ve wekî rengekî ji rengên dagirkeriya leşkerî bê dîtin. Tê gotin dibe ku ev yek planên radestkirina hikmê ji bo desthilata Filîstînê yan jî dewletên dost ên ereban zehmet bike û xetereya ku Îsraîlê bixe nava şerekî ji halxistinê. Heta eger Îsraîl hikmê Hemasê ku 16 salan li Xezayê dirêj kir bi dawî bike û binesaziya wê ya çekdarî jî birûxîne, dibe ku hebûna hêzên Îsraîlî mîna dema 1967, 2005 an îsyanê gur bikin. Berê gudan nîja me nûçeyên saet 12 pêşkêş kirin heta nûçeyên me yên saet 14 xweşê demînin. Çûm Cizîrê buxçeye û hatim Cizîrê buxçeye. Gul û rêhan tê de ye û gul û rêhan tê de ye. Min û çavreş hev dibê van gundiya çi ji me ye. Min û çavreş hev dibê van fesada çi ji me ye. Hesen tê tu ji Diyarbekir law lawik tê tu ji Diyarbekir wey dest û tilî pê hene kir dest û tilî pê hene kir. Bile çavreş ya min bî mîrê mîra hez nekir. Bile çavreş ya min bî mîrê mîra hez nekir. Rêya Şernex bidare û dede Rêya Şernex bidare û çav reş kirî haware wa keçik kirî haware Billeh keçeyê hawareyî çi bikim lawek firare Billeh keçey û haware çi bikim lawek firare. Rêya Şernex bi stêrye û rêya. Çav reş rûnişt giriye û dedê çav reş rûnişt.